Derbarê Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê min mêvanek heye li stûdyên me li Duhokê Berêz Fazil Umer, zimanzan dê digel me de bîtin. Berêz Doktor Fazil Umer, êvar baş. Îro Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê ye. Di vê rojê de, di Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê de. Êvar baş. Çawa pênaseya zimanê dayikê dike li Kurdistanê Doktor? Rêz û silav bo ew bînerê te roja zimanê dayikê li hemû mirova berî me kurda pîroz bit. Çîroka em bijîn zimanê dayikê helbet li Bangladişê dest pê kir. Çîroka wê ji her kesek çêt înternetê de bixwînit rastî. Bes em kurd rastî pitir hewcey roja zimanê dayikê ne û roja zimanê kurdî jî herduka em sax kîn. Ne bes salê carekê belku pêdivî em rojane giringiyê vê vê bûyerê yan jî em em hemû roja hesêb kîn roja zimanê dayikê roja zimanê kurdî. Çunkî Eger em berê xwe dînê xerîta zimanê kurdî ser rûyê Rojhilata Navîn û ew fişar û ew zordariya li zimanê kurdî û li kurda hatiye kirinê, îhtîmal e eger miletekê dî ba, zimanekê dî ba ji mêja netima bi rastî. Vêca ji ber hindê li sayey Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku Li herêmê bi rastî zimanê kurdî pêngavê gela mezin havêtîne û hêviyeke din ku zimanê me zindî bimînit. Nexasme ew 6-7 hezar zimanên ku niha li dinyayê hene, nîva wan dibêjin di van 56 salê dibê de namînin. Lê ew giringiya li Herêma Kurdistanê û ew pêgehê zimanê kurdî bi xwe peyda kirî di van Nexasma di van sîh salê di borî de hêviyekê dite me ku zimanê me dê zindî bimîn tu zimanê de mîn. Kewate wekû pîwist di navendên xwendinê de di navendên akademî de giringî bi zimanê kurdî zimanê dayikê hatiye dan yan ne li Herêma Kurdistanê? Em her duka em em sê çar asteka eger berê xwe dîne vî babetî bi rastî. Yanî wekû ziman helbet li perwerdê li perwerda em bijîn perwerda bineretî kurdî ye heta amadeyî. Li zankoyê piçekî hindek guhorîn bi ser de tên. Bi rastî hemî kolîc bi zimanê kurdî nînin. Lê ev hanî wê nagihîn ku me tiştekê gelek mezin jî kirî bi rastî. Eger tu berê xwe diyê 32 sal gelek in bi rastî bo mileta. Nexasme tu warê perwerdekirina zimanî û pêşexistina zimanî de. Me gele saziyê zimaniyê teyîn bi rastî yanî wî rengê ku pêdivî neşiyayîne rolê xwe bigêrin. Ziman nuha vê gavê eger em berê xwe dînê ziman sazî da bêjimê. Yanî em bêjîn çêkirina peyvêt nû, terimêt nû, zaravêt nû, serdemanekirina zimanê kurdî digel teknolojiya nû me dişiya em pêngavê gela meztir pavêjîn. Nuha vê gavê eger em berê xwe dînê tu wekû medyakarek û em ê bo dezgehekê em bêjîn medyayî diaxivîn. Nuha çêkirina zarava û çêkirina peyva maye maye pîviya medyayê ve. Zor Rastî ev e yanî giriya mirovî bo vî babetî têt. Yanî Doktor, te got di van 30 salên dawiyê de pêşveçûneke baş di zimanê kurdî de hebûye, di zaravayên zimanê kurdî de hebûye. Lê boçî heta niha li Herêma Kurdistanê neşiyayne zimanekî standard dirust bikin ku hem medya hem navendên xwendinê hem saziyên fermî kar bînin? Sedem çi ne? Zanî ziman coğrafya Kurdistanê û dabeşkirina Kurdistanê ser dewletê Rojhilata Navîn û piştî nebûna senterekê roşenbîrî, senterekê aborî, senterekê civakî, senterekê siyasiyê yê Kurda ev êk ji egeran e. Bes em hinde tişta jî em ser re derbas nebîn. Yanî me hinde rastî hene pêdivî em ewilî danpêdanê wan rastiya bikîn û ser wan rastiya hindek avahî ava kîn. Zimanê kurdî rast e em dibêjinê zimanê kurdî bes me çar pênc ziman hene bi rastî. Eger tu pîverê akademî berê xwe dî ziman e me ne zar hene yan jî lehce me hene. Pîverê pîverekê akademî eger tu bi kar bînî me me ez bêjim te çar kêmatî çar zimanê te yîn. Di nav wan çar ziman de şunî ke zar û jêr zar û şêwe zarê te yîn. Ev hene ve rastiyeka mêjo ye, yanî ne me çêkiriye, mêjoya peyda kirî. Bes tiştê tiştê em bêjin yê yê keyfa mirovî tîn tu yê xoşbextane ew e ku em hemî dibêjin zimanê kurdî û em hemî jî dibêjin em kurdî in. Ev hene welê dikit ku em xebatê bikîn, evî zimanî parêzîn bêyî em behsê standardkirinê bikîn. Çunkî me me vêt me nevêt. Eger me vê gavê li Herêma Kurdistanê me zarek sepand û me ferz kir ser xelkî me got ev zimanê kurdî tune ye û ev ê dî ne kurdî ne yan jî em bêjin ev ê dî dê bine jêder bo peyva û bo tiştê tosa. Erê parçê diyê Kurdistanê dê kengî pêgîriyê pê kin? Pêgîriyê pê nakin. Mana wê otomatîkî em neşên wê ferz kîn. Belê. Doktor, niha tu jî zanî keltûrek di nava Kurdistanê de dirust bûye. Xelk hindî hez ketin zarokên xwe fêre zimanên biyanî îngilîzî, erebî, turkî, fransî biketin. Hit hez naketin ku zarokên wan fêre zimanên kurdî bibîtin. Sedem çi ne? Komeka sedema heye. Yanî yek ji wan e îhtîmala bêşte te giringiya van ziman e û ew ew kultur û ew roşenbîrî û zanistê te hildigirin û ew delîvêtkar yê bo peyda dibin îhtîmala di kurdî de ew delîve nebin. Yanî bo nimûne eger te viya tu li Iraqê şûl bikî pêdiviya tu zimanê erebî zanî. Eger te viya tu Sûriyê şûl bikî pêdiviya tu zimanê erebî Baş e bes ev metirsiyê li ser zimanê kurdî dirust naketin di mustaqbelî de dahatî de? Helbet helbet eger tu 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 bêjî min ka li Herêma Kurdistanê çi gef li ser zimanê kurdî hene çunkî me me vêt me nevêt eger em xerîta zimanê kurdî hem yê bîne pêşav Delîva mana zimanê kurdî li paşeroja nêzîk û ya dûr ew e ku Herêma Kurdistanê hêviyekê dibexşit ku ev zimanê henê dê mînit û dê werarê kit. Li vêrê ew gefê til pêş pêşkeftina zimanê kurdî em hem parastin hem pêşkeftin. Çunkî eger ziman tête parastinê bes eger pêş nekeft her dimirit. Yanî ziman zimanê zimanê neşêt xwe serdemane bikit û neşêt gel teknolojiya nû, neşêt gel zanistê nû xwe pêş bêxit û hewceyê di rojaneyê di xelkê bi cih bînit yan ji kêma xelk hest dikin ku wextê pî zimanê diaxivit kêmasiye bo wî wekî em bêjin vê gavê li bakurê Kurdistanê rû didit. Ev ê tenê hemî asteng in. Êk êk ji wan astengê ku li ber zimanê kurdî mesela globalization e, mesela ya cîhangîriyê bonê ye yan cîhanî em bêjin ev va bêjinê ewleme bi zimanê erebî. Ev e heymena zimanê mezin wekû zimanê îngilîzî, zimanê fransî, erebî, tirkî, farsî ev e yanî renge heymenê çêdikin li ser zimanekê wekî kurdî yê ku yê ku bindest di naxê xwe de. Du, me kurda bi xwe me hezkirineka bi quwet zimanî nebûye û me heta nuha jî me xizmeteka gele zimanî nekiriye. Bo nimûne te behsê zankoa kir. Erê zankoyê me heta nuha çend kitêbêt akademî yê zanistî mecalê cuda cuda de şiyayîne wergêrine zimanê kurdî. Eger her kolîcekê salane êk kitêba akademî yan jî ya zanistî wergêrte zimanê kurdî, da mekteba kurdî nûke gele zengîn bit. Eve eve ji lawaziye bi rastî. Mesela êk ji wan lawaziyan e. Heta nuha Me saziyeka rêk û pêk nîne zarava darêjin bo zimanê kurdî. Yanî vê gavê. Doktor, yanî lewane cenabê te jî doktor e, beşdar bîtin gelek vekolînên qutabiyan de çi master bî, doktora bî, bekaloryos bîtin. Yanî hindî bi zimanê îngilîzî û erebî û zimanên biyanî bîtin, nizanim zimanê biyanî nahêne nivîsîn û dirustkirin. Sedem çi ne ku navendên xwendinê taybet Zanko, Enî nekariye weke pîwîst girîngiyeka tu bi zimanê kurdî bide, zimanê dayikê bidetin ku bibite keltûrek di nava Kurdistanê de. Erê ziman eger eger wekû hest û soz û wekû îdeolojiya û wekû hebûna neteweyî em lê em lê binêrîn û wekû hewceyiya zanistî du tiştê cêk cuda ne. Yanî li Rojhilata Navîn bi giştî eger em berê xwe dînê ziman nasname ye bi rastî. Yanî tu bi çi zimanî baxivî tu tu girêdayî wî neteweyî tu wî miletî. Eva hinê jî helbet cuda ye ji dinyayê. Lê tiştê giring ew e ka zimanê kurdî dê çend hewceyiyêt rojane û hewceyiyêt yêt zanistî û yêt akademiyêt mirovî jî bi cih înit. Ha li vêrê kêmasiya me ya li wêrê yanî me neşiyaye di van salê çûyî de Em hinde saziyê yê nîştîmanî, yê neteweyî ya bi kêmatî em aktîv bikîn ya jî çeleng bikîn bişên zarafsaziyeka ya ya hevçax û ya serdemane bikin û bişên zimanê kurdî berew pêş bibin. Ev jî helbet êk ji kêmasiyan e ku ez û tu em em ê neşên wê kêmasiyê pir kîn. Lazim e hikûmet wê kêmasiyê pir bikit. Lazim e hikûmet ev saziyê zimanî ev ê hene aktîv bikit. Lazim e qanûnê zimanî û parastina zimanî pêşvebirinî aktîv bikit. Mesrûr Barzanî jî twîtek kiriye, gotiye ku ji vêr pê ve ez ê bi kurdî twîtan nivîsim û di çend biryaran ji bo parastina û dewlemendkirina zimanê kurdî derxînim. Dest xweş doktor, spas. Helbet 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 spasiya cenabê wî dikîn ku ev em bijîn çavquşandine kirî. Nexasme şexsekê li astê cenabê wî wextê zimanê mesela eger wextê bi kurdî baxivit te vê te nevêt bi hezare xelkê dî dê çav lê kit. Çunkî kesêt êkê li her mecalekî wextê ka çi dikin xelk çav lê dikin. Ev çav lê kirina hinê ji gel wextî bi te bi te em bijîn reftar û rewiştekê rojane Hêviya me ew e ku em hem saziyê zimanî pêş bixîn û aktîv bikîn, hem jî qanûna bi cih bînîn, qanûnê parastina zimanê kurdî û pêşdebirin. Parastin û pêşdebirin her du pêkve girêdayî ne, nexwe bêyî her duka her lawaziyek dikevtî. Birêz Doktor Fazil Omer, zimanzan li Duhokê digelma wî gelekî spas.